Bultena Kurdî ji Orient Newsê var baş temaşevanê hêja û destpêkê da sernûçe. Li Gire Spî rêxistina DAIŞ'ê xwe ji revê re amade dike û Burkan Furat navçeyên nû rêzgar dike. Li Stenbolê piştî ku destdirêjî lê kirin sê xortên Tirk keçeke Rojava kuştin û hêza rejîmê a Sûrî li gundewarê Idlibê gelek navçe topbaran dike. Kurdên Rojhilat xwe ji çekdariyê re amade dikin û ewlekariya Îranê di girtina ciwanên Kurd de berdewam e. Hêzên Kurdî bi piştevaniya Hêzên Artêşa Azad a Sûrî ve li nêzikê bajarokê Girê Spî pêş ve diçin, her wiha çekdarên DAIŞ'ê jî xwe ji revandinê re amade dikin. Nivîsgeha Ragihandinê ya Hêza Burkan li Furat ji Orient News re tekez kirin ku hêzên Burkan li Furat ku ji hêza YPG û Artêşa Azad pêk tê çend gund li bajarokê Girê Spî yê parêzgeha Reqayê kontrol kirin. Ji wan gundan jî Bîr Nasire û derdora wê hêza Burkan li Furat da zanîn ku hêza Kurdî û Artêşa Azad a Sûrî ve niha jî pêşve diçin. Li gorî heman daxuyaniyê çekdarên DAIŞ'ê li gundên Rojavayê Girê Spî xaniyên welatiyan diteqînin û xwe ji vekişandine re amade dikin. Li herêma Kobanê hêza Burkan li Furat bi pêş ve diçin û duh danze gundên nû rêzgar kirin û roj bi roj rêxistina DAIŞ'ê dûrî deverê Kurdîn dixe. Ji duh ve şer û pevçûnên tund di navbera hêzên Burkan El Furat û çeteyên DAIŞ'ê de derketin holê û di encama pevçûnan de hêzên Burkan El Furat karîbûn di her du rojên dawî de 12 gundên nû û hejmarek xalên stratejî ji destê DAIŞ'ê paqij bikin û gundên ku hatine rizgarkirin ev in, Avdêtî, Deckerram, Şirabanî, Korpiling, Bêrxaz, Bîrzinar, Bîrnasir. Koça Kimêt, Sefîra Rojhilat, Sefîra Rojava, Yadoka Rojhilat û Rojava û Saloxka û sê girên stratejî jî kontrol kirin û fabrîkeya çimento ya Tirkî jî hate rizgarkirin. Her wiha di nav pevçûnan de hejmara kuştiyên DAIŞ'ê gihan 20 kuştî û di nav wan de 17 term ketine bin destê şervanên Burkan El Furat de. Di heman demê de hêzên Burkan El Furat sê parçe ji çekên doşka û gelek cebilxaneyên din jî bi dest xistin. Hêjayê bîrxistinê gorî xistina DAIŞ'ê malên welatiyan yên ku li wir bi cih dibe, diteqîne, berî ku ji wan deveran bireve û hêzên Burkan El Furat di pêşketinê de berdewam in. Tê zanîn ku piştî du salan ji kontrolkirina Girê Spî ji aliyê DAIŞ'ê ve, niha hêzên YPG û bi piştgiriya Artêşa Azad wê deverê kontrol dikin. Û nêzîkî Girê Spî dibin. Her wiha tê zanîn jî çend yekîneyên Artêşa Azad li gel yekîneyên parastina gel YPG, odeya operasyona hevbeş bi navê Burkan El Furat pêk anîn. Li bajarê Stenbolê sê ciwanên Tirk keça Kurd li bajarê Efrînê Nadîn Reşo ya temenê 19 salî revandin û destdirêjî li wê kirin û pişt re ew kuştin. Keça Kurd Narîn Omer Reşo ya bajarê Efrînê ku li kargeha ya gundewarê bajarê Stenbolê kar dikir, rojane diçû karê xwe û demjimêra 8:30 vedigeriya ên malên xwe. Sê ciwanên Tirk ew bi otombêleke cora Cîb ku hejmara wê ya bajarê Ruha ye revandine devereke ku xelk tê de akincî nîne û destdirêjî li wê kirin û piştre jî ew kuştine. Piştî lêgerîn û lêkolînan ji aliyê hêzên ewlekariyê ve her sê tometbar hatine desteserkirin ku niha di destê dadê de ne û wan tometbaran dane wê yekê kirine ku wan karekî kiriye. Ev e di demekê de ye ku hêza ewlekariyê roja çardî pêncan 2015 a pêncşemê ve termê wê keçê dîtine û ew hatiye kuştin. Duh li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê hejmara komkujî li wir pêk anî û bêhtirî pênce sivîlî jiyana xwe ji dest dane û gelek ziyanên madî gihîştin malên nişteciyan. Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê hejmara komkujiyan pêk tîne. Komkujiya yekem ya herî mezin li gundê Kefir Eweyê pêk anî. Piştî ku firokên rejîmê gund bi sê êrîşên asîmanî armanc kirin û hate diyarkirin ku sê sivîlî jiyana xwe ji dest dan, di nav wan de jin û zarok hebûn û bi dehan birîndar ketin û gelek wêran gihandin malên welatiyan. Komkujiya duyem li bajarê Seraqe pêk hat, ew jî piştî ku firokên rejîmê bazara bajêr bi hejmarek mûşekên germahî topbaran kirin û li wir jî 17 sivîl şehîd bûn û hejmarek din birîndar ketin. Her wiha çalakvanan dane diyarkirin ku hejmara qurbaniyan li Kefer Eweyed û Seraqib zêde dibe ji ber giranbûna birînên birîndaran û tunebûna alavên tenduristiyê û nexweşxaneyan li bajêr. Di heman demê de firokên rejîmê di komkujiyê xwe de berdewam e û êrîşî bajarokê Îhsem kirin û ew der jî topbaran kirin û di encamê de kêmanî di sivîlan jiyana xwe ji dest dan û li bajarê Me'aret el-Ne'man sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din birîndar ketin piştî ku firokên rejîmê ew dever jî topbaran kirin. Her wisa firokên rejîmê bajarê Cisr el-Şixûr û gundên El-Kesten, Beşlamûn, Hêla, Eyn Laruz û derdora Beleferxaniya Ebû Duhur ya leşkerî topbaran kirin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û gelek ziyanên madî gihandin malên welatiyan. Hin çavdêrên leşkerî dane diyarkirin ku sedema êrîşa rejîma Sûrî û komkujiyên ku pêk tîne ew e ku rêkberiya rejîma Sûrî li ser zemînê pêş dikeve û rewşa hêzên rejîmê li ser zemînê lawaz e û rejîma Sûrî ji aliyê xwe ve bersiva pêşketina rêkberiya Sûrî di riya firokeyên cengê pêk tîne. Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê û li gundewarê Şamê artêşa El Fetih navçeyê Qelemon bi pêş ve diçe û topbarana firokeyên rejîmê li ser Helebê berdewam e. Agahiyên bêhtir di rapora bê de em temaşe bikin. Li gundewarê Şamê artêşa El Fetih di pêşketinê de berdewam e. Her wisa hîn jê derên meydanî dane diyarkirin ku li rojavayî navçeya Qelemon hêzên artêşa El Fetih û piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re Hejmarek xalên nû li derdora Girê Mûsa kontrol kirin û di encama vê operasyonê de gelek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de li derdora Girê Muhemedat û Newala Zarûra şer di navbera Artêşa El Fetih û mîlîşeyên Hizbullah de ji beriya deh rojan ve berdewam e. Li aliyekî din li Bakurê gundewarê Himsê Dadgeha Cezayî ya Artêşa El Tewhîd biryar da xwendekarên dibistanan yên li navçeyên rejîmê ku ber bi ezmûnê ve nerin da ku ji topbarana hêzên rejîmê neçar nebin. Her wisa hîn jêderên ragihandinê dane zanîn ku çûna xwendekaran bo ezmûnê dê xeter be li ser wan ji ber ku hîn ewlehî li wan deveran pêk nehatiye. Li Helebê hîn jêderê meydanî hejmarek wêne weşandin ku tê de tê xuyanîkirin ku hêzên rejîmê hesin, kevir û madeyên teqemenî bi kar tînin bo ku bermîlên teqîner çêbikin û tê zanîn ku di dema borî de firokeyên rejîmê wekî van bermîlan bi ser sivîlan de davêtin. Her wiha pêkanîna rejîmê bo van madeyan tê wateya ku çek li ba rejîmê nemane. Tevgera Buhara Kurdî li Sûriyê û diriya daxuyaniyekê de diyar dike ku ew lêvegera siyasî û kar û xebatên partiyên Rojavayê Kurdistanê bi yek alî rewa nabîne. Di daxuyaniya tevgerê de hatiye gotin ku ew dûrî enekes e û dûrî tev deme karê xwe dikin û li gorî rêvebirên tevgerê gelek navendên wan li bajarên Kurdî hene û pir caran rastî gefan ji hêla asayîşan de hatine û berî çend rojan û di dema lidarketina mangirtinekê de bo piştgiriya Mehabadê hêzên asayîşê êrîşî mangirtina tevgera buhar kiriye û mangirtin ji hev xistiye. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandin li ser karê tevgera buhara Kurdî aniha li gel me ye Zeyd Sefûk ji bajarê Qamişlo ew jî serokê tevgera buhara Kurdî ye. Birêz Zeyd tu bi xêr hatî vê bultenê gelo guneh çi ye gava ku tevgereke wek we rêxistinê an ruxsetê ji hêzên asayîşê bike û çalakiyên xwe serbest bike? Destpêkê de spasiya Qenata Orient dikim çi ku dengê Kurdê Sûrî yanî bi rengekî zelal û rastî derdixê. Spas. Di roja Şoreşa Mehabadê dest pê kir, Partiya Azadî û Tevgera Buhara Kurdî belavokek derxistin. Ji ber tedamunê pê re bikin û daxwaniya xwe de yanî daxistin roja lehdê. Dewara Munîr Hebîb saet heft tir de derkevin. Belê. Lê mixabin encûman bê dilê bû ev tişt. Gava wextê tevger derket û Partiya Azadî jî derket, encûman berî wextê xwe derketibû ew jî. Weke qerbalixekî nav wê û asayîşê de çêbû di wê rojê de. Belê. Gava wextê tevger û endamê wê û miletê wê daketin ew qerbalix yanî di mixabin. Belê, xuya ye ku telefon ji hêla jêder ve hate birîn em hewl bikin careke din lê vegerin. Fermandarê Navenda Parastina Gel NPG Murad Qereîlan ragihand ku Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk Abdullah Ocalan dîsa di bin tecrîdê de ye û got ku ev yek ji bo bû sedema şer. Karayilan got ku ev meheke zêdetir e hevdîtinên bi Rêberê pkk Abdullah Ocalan re hatine rawestandin. Em jî ji Îmraliyê nikarin agahiyên bigirin. Û tekez li ser wê yekê jî kir ku got ku tecrîda li Îmralî ji bo me sedema şer e. Bila hemû kes bizanibe ku sînorê hemû tiştan heye. Li gorî raporeke Peymangeha Bijîşkî ya Dadwarî ya Herêma Kurdistanê 215 gor ên bi kom li navend û başûrên Iraqê hene ku termên şehîdên Kurdistanê li xwe digirin. Li gorî wê raporê ku heta niha bi tenê 80 gor bi kom hatine vekirin û termê 3300 şehîdên Kurd tê de hatine dîtin. Rêberê Giştî yê Gorên ku bi kom bi Wezareta Karûbarên Şehîdan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê Perwîn Nûrî ragihand ku dîtina goran bi kom li Iraqê berdewam e û bêhtirîn wan jî rofatê Kurdên enfalkirî ne tê de ne û got jî ku li gorî amarên Wezareta Mafê Mirovan ya Iraqê 148 deverên goran bi komî li Iraqê hene. Li Îranê li bajarê Efceîyê çalakvanan ragihandin ku qaymeqamê bajêr bi operasyonekê de ku welatiyên bajêr pêk anîn hate kuştin. Baskê leşgerî yê Tevgera Berxwedana Ehwazê de da ser milê xwe ku wan qaymeqamê bajarê Xefîciyê armanc kir û di encamê de hejmarek kesên din jî birîndar ketin di nav wan de hejmarek ji pasevanên rejîma Îranî jî hebûn. Di nav çarçoveya piştgiriya Mihabadê de Revenda Kurdî li Almanya mangirtinek li dar xist. Li bajarê Aysen li Almanya hejmarek çalakvan rewşenpîrên Kurd mangirtinek bi piştgiriya Mihabadê li dar xistin û tê de gelek sloganên piştgiriyê bo Rojhilatê Kurdistanê hatin hildan. Hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê daxwaz dikin ku rejîma Îranê êdî çareserkirineke aşîtiyane ji bo pirsgirêka Kurd bibîne û êdî dev ji siyaseta sitemkariyê berde, berî ku ew neçar bibin vegerin ji bo çalakiyên xwe yên çekdarî. Endamê Seroketiya PDK Îranê Muhemed Salih Qadirî ji Orient News re ragihand ku rejîma Îranê tenê siyaseta binpêkirinê nas dike, lewma ev yek dê Kurdên Rojhilatê neçar bike vegerin xebata çekdariyê. Agahiyên bêtir li ba Şêrwan Mele Brahîm em temaşe bikin. Îdane û şermezar dekeyn û. Şermezarkirina serkutkirina rejîma Îranî di derheqê miletê Îranî de û bi taybetî yê Kurdan, her wiha daxwaza herfandina rejîma wê, dirûşmên herî bilind in yê ku Kurdan bilind kiriya çi li nava Îranê yan jî li derveyî wê. Wekû vê xwepêşandana li hember Parlamenta Kurdistana Iraqê, ango pirsgirêka xwekuştina Ferînaz Xusrewanî êdî bûye pirsgirêkeke netewî. Stan، لە باکووری کوردستان، لە باشوور، لە ڕۆژئاوا، دڵنیابن پشتیوانتانین، دڵنیابن هەرچی پێمان بکرێ لە ناوخۆ و لە دەرەوە ئەنجامی دەدەین بۆ ئەوەی دەنگی مەزڵومیەتی گەلێک کە ئێستە بەرامبەر بە تیرۆریستانی داعش شەڕێکی گەورەی نێودەوڵەتی دەکا بەرامبەر بە هێزێک کە دەیەوێت تەعدای ناموس لە جەوانانی ئێمە بکا لە ڕۆژئاوای ڕۆژهەڵاتی کوردستان قابیلی قەبووڵ نییە. Hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê yên çekdar û yên ku piraniya wan di hejmareke çiyayên Kurdistana Iraqê de cihê xwe digirin, bi taybetî yên li ser sînorên Iraqê û Îranê yan jî li devera Koya, Çalakiyên xwe yên serbazî ji salên nodiyan ve gelekî kêm kirine. Wekû rêzgirtineke jî ji bo federaliyeta Kurdên Iraqê û her wiha parastina Herêma Kurdistanê ji gefeyên dewleta Îranî. Lê gelek dibînin ku heger hat û serkutkirina rejêma Îranî di derheqê Kurdê wan de berdewam bimîne. Ew jî belkî neçar bimînin êdî vegerin xebata xwe ya çekdarî. Her wiha spasiya erebên ehwazî û kesên pilûçî jî dikin yên ku hevdeng in bi raperîna wan re. Belkî çend salek be li ber berjewendiya Herêma Kurdistanê ew şêwaza xebata çekdarî hatiye ragirtin lê hemberî ew destdirêjiyê rejîma Îranê enî îhtimala wê heye ku di pêşerojê de carekî dinê ew şêwaza xebatê bo piştgîrîkirin li xebata cemawerî û bo bêjin Berewanîkirin li xelkê bêguneh li destê wê rejîmê dest pê bibe. Ew belkî ne xwestika me be we encamê wê dûr bin laya ku em dixwazin lê mixabin wextê hêriş tête kirin neçar in bibête berewanî. Gelek çavdêrên siyasî li Hewlêrê pêşbîniya wê yekê dikin. Heger hatû gelek problemên hundirîn di nava Îranê de çêbûn, dibe ku destê rejêma vî welatî di nava dewletên deverê de kêm bike yan jî kurd bike û her wiha wê pêşxistinekê jî bixe pirsgirêka kurdî ya li Îranê de. Bittekîd Îran tuhawil en. Bêguman di dema niha de Îran nikare problemên navxweyî li cem xwe bihêle. Ji ber gelek pirsgirêkên mezin û navdewletî li cem wê hene. Lê her arîşeyeke di nava Îranê de çêbibe, wê destkariya wê ya di nav welatên Kendava Erebî û Sûriye û Lubnanê de kêm bike û destdirêjiya wê jî kurt bike. Heya me 20 sala hêzên Kurdistana Îranê xebata xwe ya çekdarî gelekî kêm kirine, ew jî ji bo parastina Kurdistana Îraqê ji hovîtiya rejêma Îranî. Lê dibêjin heger serkutkirina hikûmeta Îranî ji Kurdan re berdewam bimîne, Ew mecbûr in yan jî naçar in vegerin xebata xwe ya çekdarî. Şêrwan Mele Îbrahîm Orient News, Hewlêr. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandin li ser mijara Mehabadê û Rojhilatê Kurdistanê aniha em berê xwe bidin Hewlêrê û ji wê derê serkirdeye Partî Demokratî Kurdistan beşê Îranê Birêz Mihemed Salih Qadirî li gel satelayt li gel me ye. Birêz Mihemed Salih tu bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de dixwazim ji te nas bikim gelo Rojhilatê Kurdistanê bi çareseriya siyasî çê nabe da ku hûn berê xwe bidin çekdariyê? Deng xirab e. Ala. Sewt xirab e. Belê, xuya ye ku te pirsa min fêm nekir, ez ê pirsa xwe careke din ji cenabê we re dubare bikime. Hîro Rojhilata Kurdistanê derdikeve asteke nû ye da ku pêşiya wê krîz heye, şoreş heye, kuştin heye ku çi heye em nizanin. Lê gelo niha hûn banga çekdariyê dikin. Ji bilî çekdariyê êdî çareseriya siyasî nema li Rojhilatê Kurdistanê? Belê mixabin wekû ênî hûn jî agahdar in nêzî du heftî berî niha we em şahidê bûyerekî nexweş bûn li sedema destdirêjiya karmendekî sîxoriya rejîma Îranê bo ser kerameta keçekî Kurd li bajarê Mihabadê û ew nerizatiya ku xelkê bajarê Mihabadê hemberî rejîmê de da ku dosya qetla ewê keçê û destdirêjî ser kerameta wê Di dezgayê dadwerî û qezayiyê wan de enî were zelalkirin û tawanbar were cezadan, lê mixabin me dît rejîma Îranê ne ku bersiva daxwaziyê xelkê neda, belkû bi zimanê gef û lêdan û birîndarkirin û girtina xelkê bajarê Mihabadê ku li nerizatînîşandanekî medeniyane de enî hatibûne ser kolana, bû sedemê vê hindê ku ew nerizatiya enî li bajarê din ya Rojhelatê Kurdistanê de jî belav bibe û her wisa di qada derwey welat, welatên Ewropayî û Emrîka û her wisa li Başûrê Kurdistanê jî. Lê heqîqetek, rastiyek li vê meselê de heye, ew jî ew ye ku em dibînin bi her sedemekî hanekî ku eger em dibînin enî rejîma Îranê destdirêjî dike ser xelkê bêtawan, di eynî hal de xelkê Rojhelatê Kurdistanê neçar in nerazîbûna xwe enî eyan bikin. Ew jî vedigere bo siyasetekî ku di dirêjiya 37 sal deselata rejîma Komara Îslamî de bi nêrînekî siyasî, emnî, ferq û cudatiyên ku di navbera ol û netewe û pêkhatê civaka Îranê bi giştî û bi taybetî Kurdistanê de derheq bi gelê Kurd enî meşandine, em gihiştine wê encamê ku êdî wextê ku fetisandin û ew pelçiqandinê ku ser xelkê bi vê ewka ku dirêjî heyî. Neçar in enî xelk bi xebatekî medenî nerizatiya xwe nîşan bide wekû Hizba Demokrata Kurdistana Îranê yan hêzên din ê Rojhilata Kurdistanê jî ji bo piştgirîkirin li vê xebata cemawerî ji bo şikandina ew tabûya bêdengiyê û tirsê ku rejîma Îranê heta niha bi sedema bi sedema jîngehekî bi tewavî polîsî emnî nehêlawe çi dengekî cida yanî çi li medyayê azad çi di saziyên civaka sivîl derkeve yanî em li xelkê xwe xwayî derkevin. Bi her bi her îmkanekî ku me çêbibe yek li wan jî belkî şêwaza xebatê çekdarî be ji bo berewanîkirin li hemî xelkî hemberî hêrişên rejîma Îranê de eger ew hêrişane nêz wext de neyêne rawestandin ew rewşa emnî ew rewşa milîtarîzekirina Kurdistanê her wisa berdewam bibe em bawer in hêzên Rojhelatê Kurdistanê yê bersiv bidin ji bo berewanîkirin li xelkê. Belê, birêz Mihemed em wek Kurdên Sûriye, Kurdên Rojavayê Kurdistanê tecrûbeyeke me heye. Gava ku em derdikevine şoreşekê, derdikevine sloganan, derdikevine mangirtinan, rejîma Sûrî te dî çi anî serê me. Gerentî çi ye gava ku hûn şoreşekê bidine pêş xwe li Rojhilatê Kurdistanê ku hêzeke wek Êranê, hêzeke cîhanî ya xurt e ku wa bajarana û wa Kurdana wa şoreşê gişkî bin pêk neke? Çi gerentiyek nîne mixabin wekû me anî ziman rejîma Komara Îslamî pêbend nîne bi çi standartên girêdayî bi mafê mirov yan yasayên navdewletî ku ku mafê hewelatiyên xwe û mafê pêkhatiya mafê netewan li ser bingeha ew tenewû yan pirrengiya heyî cîbecî bike. Wextê ku wisa ne em hemû hewla me ewe ye yanî ku em di qada navdewletî de di kanalên dîplomasî û di medyaya azad bangî hemû enî wan aliyên ku alîgirê mafê mirov in, alîgirê çareseriya Aştiyane pirsên enî netewên Îranê ne, yenî di hewara xelkê Îranê û bi taybetî xelkê Kurdistana Îranê de werin ku ketine ber kerb û xezeba rejîma terorîste Komara Îslamî ne tenê gelê Kurd belku em dibînin netewên dinê wekû Ereb, Belûç, Tirkmen ku bi sedema nêrîna cudatiyên bêjin siyasî yan yê olî yan yê çandî Yanî ketine ber xezeba rejîma Îranê ku wisa ne tenê gerentî ew ye ku xelkê me yekparçe, yekdeng ênî xwe organîze bike, xwe rêkxistin bike. Li ber wê ku em dibînin hêjta ne faktorê nav Îranê ne jî faktorê herêmî û navdewletî mixabin hêjta alîkar nînin bo ew ê ku ew rejîma ha har û dîktator ênî ser milê xelkê Îranê ênî sîbera wê paş ve biçe. Lê em bawer in nihayet de ew e xelkê Îranê bi giştî û bi taybetî wan netewane ne ku bi rêxistinkirina xwe, bi serbilindkirina xwe hemberî rejîmê de bi piştîwaniya hêzên bêjin hêzên partiyên siyasî yê yanî difayê li heqê xwe bikin we rejîmê naçar bibe ku yanî li navbera nemana xwe yan guherîna sîstem û modela hikimraniya xwe de Êdî guhertinekê pêk bîne ku daxwaziyê xelkê berçav bigire, eger wisa nebe em bawer in nihayeta wê yê berew şorişekê biçe. Belê. Birêz Mihemed Pêşmergeyên Rojhilatê Kurdistanê, Komele, Encûmenên Leşgerî çi hêzên leşgerî ên Rojhilatê Kurdistanê hene, bê piştgiriyeke dewletî, bê piştgiriyeke din nikare bi tena xwe pêş ve biçe û hêzeke wek Îranê rûbirû bike. Di texmîna te de hîro tu li Hewlêrê dimînî, Herêma Kurdistanê helwesta xwe derbarî va bûyeran çi ye? Herêma Kurdistanê kare têkiliyên xwe bi rejîma Îranê re qut bike û piştevaniya Rojhilatê Kurdistanê bike? Bi dirêjayiya xebata ku xelkê Rojhelata Kurdistanê hebûyî çi hember rejîma paşayetî çi hember rejîma Komara Îslamî de piştîwanê sereke me xelkê xelkê Kurdistanê û çiyayê Kurdistanê bûne we bi sedema ew prensîpên ku me bo destveanîna mafê rewaya xelkê Kurdistanê bingeh girtine ku li ser çareseriyekî siyasiyane aştiyane bo pirsa Kurd Lê mixabin em dibînin rejîma Komara Îslamî ne ku bersiva wan daxwaziyê me neda, bi rêya fitwayê, bi rêya terorkirina. Rêberên wekû Doktor Qasimlo, Doktor Şerefkendî we ew girtin û kuştina rojane ku em dibînin bi sedemên cor bi cor ênî xelkê Rojhelatê Kurdistanê tûşî arîşeyê gelek mezin kirine li jiyana wan de wekû belavkirina madên hoşber, wekû kuştina ênî kasibçiyê ku wekû Bêjin kasibiya ser sinûra dikin, wekû danîna mayîn û elxama li ser sinûra we girtina xelkê û darwekirina wan ku gorî amarên saziyên navdewletiyê mafê mirov em dibînin tenê sala çoyî de zêdetir li 850 kesa rejîmê enî li zîndana de darwekirine, bi dehan kesa ser sinûra kuştine û gelek binpêkirinê din ê ku wisa ne em mixabin şahidê bêdengiyekî Bêdengiyekî gelek mezin in çi di qada navneteweyî de bi sedema hindik pirsên ku girêdayî bi babeta etomî bi rejîma Îranê re yan jî ewa ku we bas kir bi xatira ew siyasetê destêwerdana rejîma Komara Îslamî li welatên menteqê de wekû Sûriye, Êraq, Lubnan, Yemen we bi taybetî Herêma Kurdistanê em dibînin ew teserruf û destêwerdanê rejîma Komara Îslamî wekû gefekê ser wan gihîştiye qadekê ku ew nekaribin ew cirê ku hewce Yenî piştgîriyê bikin li mafên demokratîk û mafên rewaya xelkê Rojhelatê Kurdistanê. Belkî ewa heta demekî kurt yenî ew bêdengiya bi her niyetekê hebe lê nihayet de em bawer in berjewendiya welatên herêmî û navdewletî de ye ku piştîwaniya ew ê şorişê yan bêjin ew ê hereketa xelkê Îranê bi giştî û yê Kurdistana Îranê bikin. Ji bo destveînîna demokrasiyê û çêkirina sîstemeke demokratîk li Îranê de ku ne ku tenê gef nebe li ser mafê wan belkû gef nebe li ser welatê herêmê û ser emniyatiya hemû bêjin mirovayetiyê li dinyayê de. Ji Hewlêrê Serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistanê Îran Birêz Mihemed Salih Qadrî gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanê hêja li benda me bin bulteneke biçûk e û em vegirin. Werzeşî li serê kaniyê çalak dibe. Hemî alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike çi li dora te çêdibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mele Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li bajarê Girê Spî çekdarên DAIŞ'ê xwe ji revê re amade dikin û Burkan li Firat navçeyên nû rêzgar dikin. Li Stenbolê piştî ku destdirêjî lê kirin sê xortên Tirk keça Rojava kuştin û hêzên rejîmê li gundewarê Idlibê gelek navçe toparan dike. Kurdên Rojhilat xwe ji çekdariyê re amade dikin û ewlekariya Îranê di girtina ciwanên Kurd de berdewam e. Dubare silav. Wezîrê Karê Derve yê Elmanya bang li welatên cîhanê dike ku alîkariya penaberên Sûrî yên di kampa Urdunê de bikin û hêzên komandoz yên Amerîkî serkirdeyekî DAIŞ'ê li Dêre Zorê kuştin. Agahiyên bêhtir di rapora vê de. Wezîrê Karê Derve yê Elmanyayê Frank-Walter Steinmeier bang li dewletên cîhanê kir ku alîkariya welatê Urdunê bikin da ku karîbe alîkariya penaberên kampan yên Sûrî bike. Her wisa Steinmeier ragihand ku Almanyayê ta niha 210 milyon euro pêşkêşî penaberên Sûriyê kiriye û bêtirî 130,000 koçberên Sûrî li Almanyayê dijîn û anî ziman ku ev hejmar belkî zêdetir bibe. Li aliyekî din Wezîrê Berevaniya Amerîkî Ashton Carter ragihand ku hêzên komandoz yên Amerîkî serkirdeyê DAIŞ'ê yê bi navê Ebû Seyyaf li bajarê Dêra Zorê li navçeya Bîra El Omer di operasyonekê de kuştin û da zanîn ku di encamê de ti ziyan negihane hêzên komandoz. Her wisa Carter anî ziman ku ev yekemîn operasyonên Amerîka li ser axa Sûriyê pêk tê, piştî ku di sala borî de hêzên Amerîkî di operasyona parastina du dilgirtiyên Amerîkî li cem DAIŞ'ê bi ser neketin. Di mijareke din de Rêveberiya Trafîkê ya Tirkî biryar da ku dema guhertina tabloyên tirimbêlên Sûrî bi tabloyên Tirkî dirêj bike û hejmarek xalên nû derbarê tirimbêlên Sûriyê yên di Tirkiyê de derxist. Her wisa Rêveberiya Trafîkê hişyarî da xwediyên tirimbêlên Sûrî ku bi ser dema ku ji wan re nîşan kirine nekevin û yan jî dê tedbîrên cezayî li dijî wan werin standin. Duh li bajarê Rimêlanê li navenda Aram Dîkran kongreya duyem ya Heyva Sora Kurd li kantona Cezîrê li dar ket. Bi amadebûna bêhtirî 125 endamên rêxistina Heyva Sora Kurd li seranserî bajarên kantona Cezîrê kongreya duyem hate li dar ketin di bin dirûşma alîkariya bêsînor. Her wiha hemî rêxistinên civaka sivîl yên bi ser rêveberiya xweserî di kongir de amade bûn. Wek tê zanîn Rêxistina Heyva Sora Kurd di danzeyî meha danzan de sala 2012 de hate damezrandin û navendên xwe rêxistinê li hemî bajarên Kurdî peyda dibin. Hejmara endamên wê bi gihîştî bêhtirî 200 endam e. Cengîz Erebo Rêveberê Heyva Sora Kurd ji Orient News re kar û xebatên vê rêxistinê û mijarên sereke yên li darxistina kongreya duyemîn aşkere kir. Di warê însanî de, di warê şer de, di warê birîndara de çi penaberêk ji derva bajara dihat bajarê me, me çû ew pêşwaz dikirin. Tiştê ji wan re lazim ji aliyê tenduristiyê, ji aliyê xwarinê, ji aliyê cila de me her kar ji wan re kir. Û ev kongreyê me yê duyemîn niha li dar dikeve. Piçekî wilo tişt nîn em ê tê ava bikin. Em ê bikin sê beş. Ji di kantona Cezîrê de û a Kobanê Efrîn dibe pênc wê fir'ê çêbin ji ber ku kar fire dibe. Niha mistewsifat tên avakirin. Piştî pirsgirêk di cihê wan de li bajar namayî em ê wan jî çareser bikin. Yanî muayenat li hundirê mistewsifa çê dibin ew ê bêtir kar û bar fire bibe. Qismê îxasê li cem me çêdibe, qismê ê tewcîh nefsî heye. Zarok ê ji herbê derbas bûne hatine li bajara rûniştine ewana ji bona mualeca nefsî ji wan re bê kirin. Ev bêtir tiştê wilo me di kongrî de û şixulê tenzîmî jî ew jî hene wê bê lidarxistin û wê bê nîqaşkirin. Li dûrî şer û kuştinê li Hesekê navenda Sulav ya çalakiyên sivîl û bi boneya bi dawîhatina dibistanan çalakiyên ji zarokan re darxistin. Di çalakiyê de muzîk, stran û hîn lîstik ji zarokên beşdar re hatin pêşkêşkirin. Peyamnêrê me li Hesekê Homan Cezîrî li wir beşdar bû û ev rapor ji me re amade kir. Piştî demên dirêj ji nearamiyê li bajarê Hesekê û bi dawîhatina dibistanan, çalakiyek taybet ji bo zarokên biçûk ji aliyê Navenda Sulav ya Çalakiyên Sivîl hat lidarxistin û li gor rêveberên navendê mebest ji vê çalakiyê ew e ku ken vegere ser lêvên zarokan û demên tirs û tarî bên jibîrkirin. Ev zarokê me di van heşt meha de gelkî ezî bîn û gelekî tirsêr derbas bûn û gelkî jî di xwendina xwe de jî teab bîn mutebaa xwendina xwe jî dikirin. Fe em ke merkeza silav me xwest em kêfxweşîkê piştî vê teaba hanê û vê tirsanê bi têxin hundirê dilê zarokê xwe de û dilê ehlê wan de em vê çalakî ra vê çalakî rabûn hinek stran in hinek musabeqatê riyadan in musabeqatê resm in yanî tê dimnê de'm nefsî lil etfal. Di vê çalakiyê de xalên corbicor hebûn, mîna muzîk, stran, dîlan û şêwekarî. û piraniya zarokên beşdar hestên xwe yên tenik derbarê vê çalakiyê anîn ziman. Li gel hêviyên ku demên bên bi aramî bibûrin da ku karibin di mehên havînê de çalakiyên xwe berdewam bikin. Ez sefa pêncam û medrese me xelas kiriye. Em dixwazin wet'ê Hesekê xweş bibe û havînî bo em ji xwe re neşatata û dewreyê riyada û ê resim vekin. Îsal wedê Hesekê ne xweş bû û tehsîl me zaroka hat. Em dixwazin havînî weda xweş be ji bo em neşatatê xwe bikin em zarok û ez neşata me ez li biziqê dixim ezif. Ev hefle anê gelekî xweş bû lan û salê çû giş şer bûn û ev meha anê yanî weda xweş bûye û înşallah giş nefsa vê wedayê bi yanî bi ca xweştir bibijî. Em dixwazin her isbû hefle heflê xweş çêbin wek veya ji bo em bikeyifin ji bo zarok em giş bikeyifin. Bandora vê rewşa xerab bi şêweyekî neyînî li ser zarokan vedigere, ta ku car caran digihê asta ku dûrî zaroktiya xwe bikevin û bi rahiştina çekan û lîstikên çekdarî mijûl bibin. Qurbaniyê yekemîn ê datînin zarok in, çi dibin armanc van tang û topari û çi jî saykolojiya wan a tê guhertin. Tiştê îro em dibînin li ser van zaroka, ew lîstokê wan î berî çûne, lîstokê wan bûne reşaş, û doşkat û xewaciz ji me tê xwestin wek pospor jî wek xwediyê van zaroka jî em li ser rewşa wan bisekinin û em programa ji wan re deynin ji bo ku em wan ji vê rewşê xelas kin. Çalakiyên bi vî rengî bandoreke erênî li ser derûnê zarokan dike. Her wiha piraniya malbatên wan bi kêfxweşî û bilind çalakiya navenda Sulav nerixandin. Li gel hêviyên berdewamiyê di demên pêş de. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Li bajarê Serêkaniyê diyardeya geşbûna werzeşiyê derdikeve hole piştî ku du salên rawestiya bû lê ji ber rewşa nearam û aboriya lawaz gelek astengî li pêş kar ên werzeşiyê hene. Agahiyên bêtir li cem nûçegîhanê me Azad Weşûkanî em temaşe bikin. Tevî ku rewşa Serêkaniyê di nav şer û pevçûnan de ye, rengek ji rengê jiyanê bi xurtî vedigere civaka bajar ku werziş yek ji wan tiştên ku bêhnfirehiyekê di nav welatiyan de peyda dike. Di dema dawî de Desteya Ciwanan û Werzişê ya bi ser Rêveberiya Xweser ve ev tevger bi rêxistin û saz dike. Em dixwazin her bajarek em encumena xwe lê çêkin. Ev encumena hanê çawa çêdibe? Yani muelef ji çar şerîha. Şerîha mumesilê ferîqê murexas û ê xubratê riyadiyê û asya ê mamoste. Yani kesin ê şehda riyada bar bi kulîye bi ya mehed be û a çara ciwan. Tevî ku gelek qerebalix û nakokî û rexin ji beşdarbûna ciwanên şoreşger derket holê, endamên sporê hilbijartinên Komîta Cîbicîner ya Serêkaniyê bi awayekî erênî dinerxînin. Di hundirê qaê de çêbû, întîxabatê îcabî bû, baş bû yanî. Yanî ew ê ille ew ê hinek jê nerazî derkevin yanî. Em temennî dikin yanî piştî va întîxabatana yanî bi cî were yanî û yek jê va munşeatanan yanî ev munşeatanana giş destê belediyata de ne û dibêk vegere ji ji riyadîna re û têkev xizmeta riyada a a Serêkaniyê yanî. Ji ber girîngiya tevgera werzişê di jiyanê de, her wiha kêmasiyên ku rastî vê rewşê tê, semînarek bi vexwendina Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê hat lidarxistin û tê de her mijarên giring di sporê de hate gengeşekirin. Her wiha kêmaniyên ku di rewşa sporê de peyda dibe wek koçberiya xortan û tunebûna pêdeviyan hate ziman. Sebebekî reîsî ino alim ev êşa xwe ji xwe bîra bikin û ev seqafeta a sîlah a gil nav xorta û nav zarokê me yê kurd neşirî ino derin mel'ebê va tiştana ji xwe bîra dikin seqafeta riyada di nav wan de çêdibe. Tiştê lazim bi dereca ewil madde lazim e, mel'eb lazim in, riyadî lazim in ji ber gelek milet derketî ji derveyî serê kaniyê ji bo meîşeta xwe bieminînin. Çiqas kêmasî û rexn û gendelî di rewşa werzişê de peyda bibe, Spor tim dimîne sîmbola aştî û şaristaniya gelan. Her wiha gelekî giring e ji bajarekî şer û pevçûn û wêranbûn tê de qewimî ku werziş tê de geş û berz bibe. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî. Li Hesekê û bi boneya Cejna Zimanê Kurdî dabêjek ji aliyê nivîskar Îbrahîm Xelîl li hola Cegerxwîn hate pêşkêşkirin. Di heman çalakiyê de hîn kesayet ji hêla Partiya Pêşverû ve hatin xilatkirin û şagirtên zimanê Kurdî bawernameyên xwe wergirtin. Nûçegîhanê me li Hesekê Homan Cezîrî di çalakiyê de beşdar bû û ev rapor ji me re amade kir. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Kurdî li Hola Cegerxwîn û bi vexwendin ji Rêxistina Hesekê ya Partiya Demokratî Pêşverû a Kurd li Sûriyê, semînerek ji aliyê nivîskar û zimanzan Îbrahîm Xelîl ve hate dayîn. Di semînerê de li ser dîroka elîfbeya zimanê Kurdî hat axaftin. Di vê semînerê de em behsa wan kesayetiyan dikin ê ku ji bo zimanê kurdî xebitîn. Nemaze ji bo elîfbeya zimanê kurdî. Wek Mîr Celadet Bedirxan, Mamosta Ereb Şemo, Mamosta Xelîl Xeyalî, Miqdad Bedirxan kesê ku ji bo elîfbê kar kirin. Di ber re me hin nimûne belgeyên dîrokî anîne. Dora şeş belgeyên dîrokî yê ku dixuyanî kirin ku elîfbeya kurdî temenê wê bi hezarê sala ye. Ne ji sala 32 dest pê kirî lê berî wê bi gelekî. Bo demên dirêj siyasetên çawsandin û qedexekirinê di derheqê zimanê kurdî de hatine kirin. Lê dema ku şoreş li dar ket, hin guhertinên bingehî bi xwe re anî û derfetên fêrkirina zimanê kurdî zêde bûn. Her wiha çalakiyên girêdayî ziman ji demekê ta demekê li Rojavayê Kurdistanê tên lidarxistin. Em dî îro bi deha, bi seda navendê me, nivîskarên me, rewşenbîrên me, mereqdarên wêje û wêje û zimanê ê kurdî û mereqdarê kulturê kurdî îro ahenga pê dikin, cejna pê dikin, wî vedijînin. Ev e yeka ya dibe tê wê wateyê ku miletê me gelekî zimanê xwe hez dike û car lê vedigirin piştî hatibû qedexekirin di mengena dijmin de. Di vê çalakiyê de bawernameyên Desteya Zimanê Kurdî li şagirdên derçûyî hatin belavkirin. Her wiha her du nivîskarên Kurd Mamoste Salih Heydo û Brahîm Xelîl û şêwekar Emar Mûsa ji aliyê Partiya Pêşverû hatin xelatkirin. Xelatkirina di min roka jiyanê de barkî giran e û barê hîn cê girantir xelatkirina di roja 15 Gulanê de di roja zimanê Kurdî de. Zor spas ji Desteya Zimanê Kurdî re. Ya Partiya Demokrata Pêşberû bo vê xelatkirina hanê, bo vê pêşkişkirina sê mînera hanê. Hêviya min ji Xwedê di rojê tê de hîn û hîn pêşketina zimanê Kurdî bi rengekî zanistî û bi rengekî ekadîmî. Li dirêjahiya dehê salan zimanê Kurdî li Sûriyê bindest û qedexe bû û şerê hebûna wî dihat kirin. Lê tevî zordarî û sitemkariya rejîma Be'es, rewşenbîr û zimanzanên Kurd li ber xwe dan û hebûna zimanên xwe parastin. Homan Cezîrî Orient News, Hesekê. Tiştê di bultenê me de mayî dubarekirina sernûçê. Li bajarê Girkê Spî rêxistina DAIŞ'ê xwe ji revê re amade dike û Burkan li Furat navçeyên nû rêzgar dike. Li Stenbolê piştî ku destdirêjî lê kirin sê xortên Tirk keçeke Rojava kuştin û hêzên rejîmê li gundewarê Idlibê gelek navçe toparan dike. Kurdên Rojhilata xwe ji çekdariyê re amade dikin û ewlekariya Îranê di girtina ciwanan de berdewam e. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya nûçeyên xwe yên îro heta bultena siba her şad û bextewar bin.